الواحد بيجي من يديه. Derketina ji bo ratibê xwe. Ev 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 muteqadînê hene emrê we 70 80 sal e. Taban in yewmiyen ber vê tafke henane. Ev du sal hinekê ji wan re nestandine. Hemû nexweş in. Hemû ê kelayî bi ne, ê sikerî bi re, ê qelb bi re ya, ê muewq in û yewmiyen derdike muzahire û ev mumatele hene ne lazim e yanî. Gerek e ratibê van muteqadîna bidine wana û guneh in û derdikevin li ber vê tafke hene. Yanî her min el maqûl dewlet nikaribe ratibê van muteqadîna bide wana. Piştre ev ev ratibê ku dide wana yanî ev ratib seh salî 40 salî me qut dikirin her serê heyvê temînat îctîmaîyê digot me ji wir hilên heta derkevin teqaud em ê dine we. Ev perê me li cem wan bi resm emanê ne wan perê me li me vegerêne me tişkî dî ji wana navê. Ev perê ku dine me ev ev meaşê ku bidine me tê têra derman û textora nake. Yani ne tiştek ew meblexî wilo zêde ye têra têra dermana û hemû nexweş in. Wela têra dermanê û muayenê wan nake yani. Dixwazin ku ratibê me bidine me û vê mumatalê bes me re bikin. Wela em teabîn. Yani piştre em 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 dawa yani em dawa heqê xwe dikin û em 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 ji dû heqê xwe navegerin yani. Em her isbû niha derdikevin. Nuqteyê ku wilo lazim bibe em mistedin yewmiyen derkevin. Heta ku heta ku vê mutalebê me bi cih bênê. Em mutaqaid in ji 2017. Ji ev du sal ratibê me nedane me. Ratibê me micemmed e. Çi esbab in em nizanin. Em çûn temînata dibê herin Berîdê. Em dirin Berîdê dibê herin temînata. Em dirin temînata dibê herin Şamê. Ev du sal ratibê me me nestendiyê. Û em daxwaziya me nû ratibê me biserifîn ji bo çi ratibê me naserifînin? Ratibê me ji heqê me yanî ji îqtitaatê me 30 salî îqtitaat ji ratibê me çûne. Yanî ne minnet ji hikûmetê ya ji ey mesûl. Perê me mcemedin cem wana perê me bidin me û ji bo em pê bieyşin. اليوم اجتمعنا امام دائرة التأمينات وفق وعودهم انه راح ي... بعد ما اعتصمنا لمدة اكثر من 20 يوم بعد 20 يوم يوعدونا فقط بدون يعطوا راتب تموز يعني الرواتب المتراكمة فيها سنة ونص فيها سنة وثمان اشهر فيها 20 شهر ما راح يعطوها هلا واحتمال ياكلوها كمان. لهلا اجتمعنا انه احنا نطالب بكل الرواتب المتراكمه، هي حقوقنا، هي حقوقنا ما راح نتنازل عنها وراح نعتصم لبين ما يصرفونا كل الرواتب. صرف كل الرواتب، صرف كل الرواتب، والا راح نضل نعتصم.